Em jî weka miletê Êzidî, weka civaka Êzidî em ê di rojeke zor û zehmet de bûn, rojeke teng de bûn. Tawisî Melek û Serokatî li me bûne xweyî. Serokatî em ji tengê deranîn, em ê zor û zehmetê ev her çar mayî jî bi fikrê Serokatî xelas bûn. Em jî weka civaka Êzidî em ê Serokatî weka fikrekî ji xwe re dibînin. Heke fikrê xwe şande çayê Şingalê û em çayê Şingalê de xelas bûn û hetanekî niha bi heft sala milet vegeriya û milet xwe bi rêxistin kir, ew jî ser fikrê Serokatî bû. Fikrê Serokatî rê pêşî me kir. Rê pêşî me kir ku weke civaka Êzidî ji xwe re bikin. Ji xwe re bindestiyê qebûl nekin, koletiyê qebûl nekin, xayintiya serwetiyê kirin, xayintiyê ser xwe qebûl nekin. Civaka Êzidî bila xwe bi xwe xwe bi rê ve bibe û ji xwe re bike. Em jî weke civaka Êzidî serokatî weke şexsekî rast e ne nê me de ye jî fikrê wî hate ba me em weke şexsekî weke fikrekî î xwe dibînin weke em mala xwe be em bêje me mala me bêje me filan şixulî bikin em serokatî wisa ji xwe re dibînin weke îsanekî nêzîngê xwe eke rê pêşî me kirî em serokatî wisa dibînin serokatî jî ew jî şexsek e çi manekê de Na bi hizbî dişixule, çima na bi ez bêjim bî û bazarî dişixule. Ew fikre fikrê îsanetî ye, fikrê wekheviyê ye, fikrê yanî ê miletê bindest e. Em dibêjin çima nekê de ve 20 û hinek sala serokatî î li hebs û zêndana de ye, çima nekê de ev dewletê Ewropî, ev dewletê dîtirê nabêjin bes e. Em ne rast dibînin. Em banî dewletê Ewropî dikin, banî hemû dewleta dikin bila neke serokatî xwedî derkevin. Bila serokatî ji nêv çar dîwara derkeve. Ew jî îsanetî ye, ew jî bi şer e bila ne karibe azad bijî. Çavê bi hezara ê îsana li serokatiya ke ji hepsê derkevin. Em azadiyê jê re dixwazin. Em dibêjin bila nekê de karibin xwîşka wî bi hev çend sala birayê wî nikarin çine balê hevdîtina vê re çê bikin. Me jî divî hevdîtin vê re çê bibin. Em zanibin rewşa serokatî çi ye, çi heyatê de ye, çi em agahiya jê zanibin. Em zanin serokatî çi dike û çawa ye. Em zanibin li wê hepsê de rewşa wî çi ye, halê wî çi ye. Ka ser rewşa Êzidiya tiştekî bêje me diviya em jî zanibin. Em jî weke dayikên Êzidî em ji Xwedê dixwazin serokatî derkeve. Zû ne dereng serokatî bê li nêvî miletê bindest de, li nêvî miletê ê fikrê xwe daye de azad bijî. Rast e fikrê wî li nêv me de ye tê weke fîzîkî li nêv me de be û li nêv hemû mileta de be û em bangî miletê Êzidî dikin hemû li çawa serokatî lê xwedî derketiye ew jî serokatî xwedî derkevin vanê dewletê navnetewî dikin ê Ewropî dikin ê bes vê xayintiyê û vê siyasetê bimeşînin serokatî ji nêv nêv wan çar çar dîwara derkeve. Da ew ê miletê li pê serokatî jî karibe bi azadî, bi rihetî heyata xwe bimeşîne. Silavê min ji Serok Apo re heyne. Bergeh çû, dijmin çi bike fikirê wî hat kete nêv me de. Fikirê wî ji alimeke bindest re Çareseriya ji me miletê Êzdî re hat mîna darekî li çayê Şingalê hat û çeq da. Çeq da, pelg dan, her pelgekî ji wan bi navê şehîdekî ye. Bi xwîna şehîda hate avakirin û roj bi roj mezin dibê. Serok Apo bi zimanê xwe got ku ez niha girtî bim jî got nikarin fikra min bigirin. Fikra wî azad e, fikra wî kete nêv milet de. Gotinê wî, perwerda wî, pêşengê wî ji me re anîn. 80 milyon Serok Apo ye. Ez Serok Apoyim. Miletê bindest hemû Serok Apo ye. Hemû zilamek. Zilamê wî muhim dijmina gotî tê ku çima hûn cihê wî nagirin got em cindî ne li bal. Yanî em lêşkerê wî ne. Yek xwe li ber re nake. Fikrê wî kitab e ji me re. Riya rast e ji me re, edalet e ji me re, ji miletê bindest hemû re, ne bes Êzidî. Serok Apo ji me re ronkaya, pêşeng e, rê ye. Hecê bimesilînê bijê weka serokatî min çi divê, mafê min çi ye, karê taliba tiştekî bike. Karî bijê ez kî me, min çi divê, çi li ser min e. Serokatî li perwerdekê de wisa got, Ez kî me, min çi divê, çi li ser min e. Em vê tecrîda ser şermezar dikin û em qebûl nakin û em dengê xwe digihînine Umem Mitehîde, dewletê navnetewî, hiqûqê însan. Heta kengê? Tecrîda ser Rêber Apo tecrîda ser 80 milyonî ye. Em dibîjin bê serok jiyan nabe, bi saxî û silametî bê nêv miletê xwe de bieyîşê û em bibînin. Ve Serok Apo aştiyê dixwaze û însanetiyê dixwaze me dî. Hima weke te gotî roja sisêyî meha heşt fermanê me dî, me bi çavê xwe dî. Heval çilo hatin, însan bûn, mirov bûn hatin. Wela qetek nanî li destê wan de ba dan zarokê ma. Ava xwe ew hatin di betilî bûn ava xwe dan zarokên ma. Nehatibûn eşêr. Hatibûn xêrê. Fikr û felsefê serokatiyê ji xêrê ya. Fikr û felsefê harîkariyê ya. Fikr û felsefê azad a. Wela dijmin her dijmin wê armanceke xwe derînê û wê sebebeke xwe derînê. Bes wela ke sebeb heba. Ema ev navê nid Êzîdiya jî, navê me şexsê me Êzîdî dibêjin Qaîm el Erhab nizam çi. He waha wilayet Mûsil digotinê wilayet Neynewa Daişê. Daişê paytexta Daişê bû, asîma Daişê wilayet Mûsil hemû niha jiyanê dikin û dieyşin. Çima ew ne El Qaîma Erhab deyna? Çima ew ne erhab in? Fikir û felsefê Serok Apo manê em zanin Gelê bindest azad dike. Pêwîst e çima me roj jî lazim e bête bîra roja sêyî meha heşt wextê hatîne me ve ew jî lazim e em ji bîr nekin em jî harîkariyê bikin em jî rabine meşa bîjin Serok Apo li vê zinzanê de çê nabê li vê zinzanê de bê û lazim e azad bê. Hiqûqel însan ka weke te gotî dewletê Ewropî. Ev însanetî ez daîmen bîjim însanetî li ba wan jî nîne. Heqeke li ba wan jî nîne. Hiqûqa însan derew e. Kanî? Ka cakê bîjim 20 sal e, 19 sal e zinzanî de çi kiriya? Wê he ê serê sed însanî qut dikir DAIŞ bû veya a wê jiyanê dike û azad e dieyşê û çewtê.